Bele kar dembaş ji Kievê em doh êvarî hatine vêderê, birastî ji doh ve em hindekî paytaxta Ukrayna Kievê çavdêr dikin. Li vê derê jiyan gelekî asan e û helwiha welatiyên li bi taybetî vê derê yanî li Kievê zêde diwarê êrişa şer de bawer nakin ku wê Rusya êrişekê li dijî Ukraynayê pêk bîne ji ber ku bi boçîna wan dibêjin tu sedemeke ku Rusya êrişî Ukraynayê bike tune beriya her tiştî eger ku êrişeke vîya wî pêk were lazim e Rusya pêşî berê xwe bide Lîtvanyayê ji ber ku diwarê peywendiyê NATOyê de ew wekî yani li gorî Ukraynayê peywendiya wan hê xurttir e di vî warî de. Bilanekî hevalê min kameraman bilind nîşanî we bide. Yani ez dixwazim pêşî kêş û hewaya li nava bajarê Kievê nîşanî we bidim wek hûn niha dibînin. Welatî bi awayekî êsan serê sibehê îro derketin diçin karê xwe û li nava bajêr ger û geştên xwe jî berdewam dikin. Bêguman hejmareke zêde ya çepemeniya cîhanê niha li paytaxta Ukraynayê Kievê bi cih bûye ew qada ku niha em lêne hekar qada azadiyê ye niha hevalê min kameraman bile hinekî vê derê jî nîşanî we bide. Ew bi taybet çalakiyên ku divan hefteyên dawîn de pêk dihatin hemû li vê qadê pêk tên. Dam û dezgehên medeniyên Ukraynayê û her wiha bi taybetî welatiyên Ukraynayê li vê derê tên û helwesta xwe li hemberî Rusyayê nîşandin. Heta li pêşiya me wextê me hebe em ê hêdiyê dîharin ber wir ve pêşangehek jî hatiye danîn. Di vê pêşangehê de helwesta Ukraynayê li hemberî bi taybet Rusyayê tê nîşandan. Li wê derê hindekî behsa kevneşopiya netweya Ukraynayê tê kirin di vê pêşangehê de û di heman demê de helwesta Putin jî biriya pêşangehê tê protestokirin li vê derê ku li dijî Ukraynayê nîşan de. Em niha jî hekar derbasî hindek mijarên ku tên axaftin derbarê egera şer û pevçûna di navbera Rusya û her wiha Ukraynayê de bikin. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî dawxîniyek ragihand îro serê sibehê di dawxîniya xwe de dibêje ew bi her awayî amade ne roja 16 vê mehê yanî sibatê wekî roja yekîtiya gelên Ukraynayê wan ragihandiye. Wek tê zanîn berê Biden gotibû di 16 sibatê de eger wekî ku Rusya êrişî Ukraynayê bike piştî vê dawxîniya Zelenskî wezîrê navxweyî Ukraynayê jî dawxîniyek ragihand got li dora 300,000 leşker û her wiha polîsên li nava bi taybetî Ukrayna û her wiha Donetskê û li Sînor jî amade ne li ser karê xwe ne bi her awayî bi teknolojiya herî dawîniya çekên şer li hember egera pêkhatina şerekî xwe amade kirine. Wezîrê bergiriyê jî îro di heman demê de dawxîniyek ragihand. Di dawxîniya xwe de wî jî got Ukrayna xwe amade dike ji bo her tiştî bila dilê welatiyan rihet be û aram be ew li hemberî neheqiyê wê ticarî serê xwe netewînin. Li Sînor jî eger ku ew kesên cudaxwaz yên ku hewl bidin dewlet yanî saziyên dewletê dagir bikin wê li dijî wan biryar hatiye dayîn ku birîndar nekin. Ji bo kuştina wan êriş li dijî wan bê pêkanîn. Wek tê zanîn li devera bi taybetî Donetskê gelek caran tê gotin bi piştayîn û mildayîna Rusyayê li wê derê komên ku êrişî saziyên dewletê dikin yanî yên raya giştî dikin hene. Li hemberî wê yekê jî niha wezareta bergiriyê wezareta navxweyî ya Ukraynayê bergiriyên xwe ragirtine. Dîsa agahiyek din wezîrê bergiriyê Belarusê jî doh êvarî dawxînek ragihand bû. Gotibû ew tatbîqata ku Rusyayê dayê dest pê kirin sibeyê bi encam dibe û her wiha ji nava xaka Belarusê egera wê yekê nîne ku leşkerên Rusyayê derbasî Ukraynayê bibin. Ji xwe li ser vê yekê îro serê sibehê ji wezareta Rusyayê jî ya bergiriyê dawxîneka te ragihandin. Got halê hazir leşkerên me yên ku di nava tatbîqatê de bûn pêl bi pêl vedgerin Rusyayê li gorî agahiyên rojnameyên li Ukraynayê rojnamegerên vê derê nivîskarên li Ukraynayê bi taybet jî li Kievê dibêjin li dora 100,000 leşkerên Rusyayê ku li Sînor hatibûn bi cih bûbûn ji sedî pênciyê wan vegeriya ne Rusyayê her wiha ew tatbîqata ku îro serê sibehê bi dawî jî hatiye hekar dibêjin beşeke zêde dîsa ya leşkerên Rusyayê vegeriya ne Rusyayê lêbelê
دهمان دمده آزاد آگاهی کدن هیا ایرو بحث خلق بیانی بیتن لو اوکراینیه با ترا گاندن با آزاد بارا بتره یا ولاتان داخواست کرنه کو کسی نوان دیپلوماتکار نوان جالیه نوان حولاتیه نوان اوکراین بجی بیلن حتی تا بحث گوتارا سروی که اوکراین که روشی دی بیجه پیوسته همه اوکراین لیدر و وگرنه نوا اوکراین که واتا اوکراینیا وگا وگا شو هوای وی چای گلو یعنی او خلق غیر اوکراین لور يعني دترسه اوکراین بجی بیله يعني جروش تایبتی جی پشتی اف پیشوچون سیاسی بود کم کرنا مترسیا شر بگمان دی چاپ منی جهانی جدارنگ ودا بود درجه بحث کرد يعني روش چاویا نه تایبتی جالیا دروه بله ام ورن سروی مجارجی ها کار آگاهی کدن هبو ایرو دیسا جالی وزارت نافخوی و یا برگری اوکراینیا و تورگاندن دو لشکرین اوکراینیایی بریندار کتبون دونسکه ev agayı ke nuye lur car carna şeru pevçun berdom dikin leser ve ki car carna leser Twitter'e leser medya civaki hindek bangawazi tene kirin lebeli bele levedere em jive ke dibinin jali Ukrayna'ya ve bangawazi tekirin jibo walatin kul derveyi bitaybeti Ukrayna'ya jibo ku vegerin Ukrayna'ya dibi waride ev bangawazi lebeli jibo kesin biyani ji em dikarin bejin gelek walatan bi taybet jiddo walatiyen xoş nava Ukrayna'ya der bele hekar ya rasti ev asla matrsiye hindeki kem bu iro seres ve vakt ezanin ev hevditilen diplomatik ji berdawam tken gel Rusya'ya yani do seres be Serok Waziri Almanya tu bu vedere legal Zelenski Serok Komare Ukrayna hevditinek bekane bu disa briya telefone gelek Serok inwalatin ekti Avrupa'ya دقال زيلينسكي وهروها دقال بطيبتي ربابن ان اوكرانيا هدتنين خو بيكتينن دقال بيكي اليكارين ابوريت نداين مثلا ايرو سيريس بي كندا لدورا 500 مليون دولار اليكاريك جيبو اوكرانيا ترخان كر هروها المانيا يجي لدورا 600 مليار مليون اوروي ديسا دمكو سروک کماره سروک وزیر آلمانیا سردانا اوکراینیا کربو ترخانی اوکراینیا کربون دیسا جالیه چکان و آلی کاری که گلکی زیاده هست یعنی به هزاران چک جالیه امریکا و جالیه آلمانیا و فرانسه و انگلیستان و ولات نکتی اروپا و بو پشتوانی اوکراینیا را نشاندن هکاریا راستی هر یعنی لدبره به تایبتی سینور تکنولوژی داوینیا شر بگشتی جبو اوکراینیا جالیه ولاتی نکتی اروپا و پشتوانی که گلکی زیاده هست Türkiye ciddi bir orada piştevaniye geleki ziyade dede Ukrayna hali hazır tişteyim dizanın biz hep drone yen şar yani SİHA'nın bayraktar jibo Ukrayna'ya hat neşandın hatta Ukrayna'ya biz hep parayın hoş Türkiye standına dinabavan çand rojan da Türkiye jibo amadakariye bale azat SİHA'da سپاس آزاد امیشون دبین جمعه هر تشتی که بقومه به باندور و او یک نایزانین حالی hazır سپاس آزاد آلتون لکیف پایتخت اوکراین